Evê biryarê karvedanên zêde her ji deqeya yekem dîv xwe re anîn. Karvedan dê berevkî ve biçin rewşê berevkî ve dibin. Zêdetir li vê mijarê em digel birêz Azad Dûskî çavdêrê siyasî ji stûdyoyên me li Silêmanî ve digel me de be em ê behs bikîn. Birêz Azad gelek spas ku hûn digel me de ne. Weke hêzên Şîe mezheb zêdeyiya wan a dibêjin destxweşiyê li biryara Dadgeha Federalî dikîn û kes li ser yasayê nîne. Lê bi rastî jî eva ku Dadgeha Federalî kirî ev biryara yasayî derê xistiyê yasayî ye yan jî siyasî ye? Silav û rêz destpêkê bo berêzê te kak Şivan, silav û rêz bo hemû bînerên kenalê Asmanî Kurdistan 24. Tabiî me yanî gelek caran di çavpêkeftinan de hel digel berêzê we de û her di nav vî dadgehê de ku min Skalayek tomar kir, pisyar gelek in li ser vî dadgehê ku aya qanûna wî bi xwe distûrî ye yaxud ne distûrî ye. Yanî kak Şivan eger berê xwe bideyê ev dadgehe bi teşkîla nîh ve ku li 2021 piştî hilbijartinê pêşwextîn Iraqê teşkîleke nû bo vî dadgehê hate. Piştî ku Serok Medhet Mehmûd bo hate guhartin, yanî neh dadwerên nû bo vî dadgehê hatine dan, di berê xwe deynê heta biryarê wî li gel Herêma Kurdistanê jî me dît bi çi dijayetiyek û dûr dûr ji destûrê. Eger pisyar ji min bike yanî ku ev dadgehe museyese ya xwe hatiye siyasîkirin, Bersiv gelek asan e. Yanî wekî min amaje pê kirî piştî teşkîla nû ya vê dadgehê baş e. Yanî nimûnekê sade bû berêzê we bînim. Her li destpêkê ku ev teşkîla nû hate danan li dûrxistina berêz Hûşyar Zêbarî ji kandîdê postê serokkomar bi huceta madda 68 ku elesas sehbê sîqe lê hatiye kirin li ji parlemana Iraqê, parleman sulta teşrî'î ye, baş e tu qezaî eger te delîlek yan qerarekê dadgehê hebit her birêzekê dî bit. Yanî ez ne parêzerê her hizbekî me yan kesayetiyekî bit bes li qanûnê de yan li qezaî jî de wextê tu tê kesekî tometbar key vê derece qet'î werbigiritun û ev ev ji qesdê min çi bû? Ji berêj Hûşyar Zêbarî dest pê kirin. Piştî hingê îlgakirina qanûn û neft û xaza Herêma Kurdistanê. We min gelek cara jî amaje pê kirî ku Dadgeha Federalî bi dax ve bûye ji beşek ji çêkirina kêşan nek çareserkirina kêşan we di Iraq û Herêma Kurdistanê jî berê xwe bide. Yanî gelek cara ehl di vê kabîna hikûmetê de Pirsa qanûn û neft û xazê baş e yan çend rêkeftinên siyasî hatiye kirin di berê xwe deynê biryarekê derkirî ku erqele bo kabîna xwedê Sûdanî jî çêdiket. Ji ber hindê ev dadgehe bi dîtina min eger qanûnê jimare sîhê 2005 ku hatiye hemwarkirin bi qanûnê jimare 25 2021 ku bi re'yê min ne distûrî ye, min tane jî lê girt di nav vî xwedê dadgehê de Neyête serrastkirin. Di nav Parlemana Iraqê de dê Iraq berev tunêleka tarîk dibe. Dûr nîne ew biryara duhî. Yanî kak Şivan ev e erîza de'wa Leyth Dulêmî her ku min ew skalaya tomar kirî li Bexda ku ev dadgeha ne distûrî ye ez li dadbîniyê de bûm. Berî ev de'wayê berêz Leyth Dulêmî bête hesimkirin ku duhî bû. Li sêzdeh neh de li dadbîniyekî de min dît amaje pê kir ku Parlemana Iraqê emreke niyabî derkirî li 2023 eger xelat nebim yan 21 daxwaz dikir ku endamiyetiya wî bo parlemanê bête vegerandin. Yanî duhî jî Helbûsî jî amaje pê kir. Baş e li qanûnê de dibêjitin te çi daxwaz kiriye li erîza dawayê de pêdiviya mehkeme bi ser hindê ve çit. Tamam. Di sehkeyê babet hate girêdan bi dûrxistina yaxud wergirtina endamêtiya parlamantariya berêz Helbûsî de. Bice qesdê min li vêrê de çi ye? Bes berêz Azad berî zêdetir biçine di nav mijarê de. Wextê em bêjîn nedestûrî ye. Yani rêk mebesta me ew e wextê nedestûrî bit ne yasayî ye jî yan jî wana yasayek bi xwe dane li dîfû yasayê çim bila nedestûrî jî bit. Kak Şivan, me destûrê Iraqê madda sêzdeyê dibijitin ev destûre baş e li ser hemû yasayan e, yasayê îtîhadî bin yan yê Herêma Kurdistanê bin. Xîlafeke gelek mezin e Kak Şivan, wextê li madda 143 destûrê ev dadgehe li serdemê qanûnê îdare dewleyê muweqetê 2004 hatiye damezrandin. Yanî ev dadgehe berî ku gelê Iraqê deng li ser vî destûrê bide baş e. Ev dadgehe hatiye damezrandin. Baş. Li madda 143 vî destûrê çi dibêjit? Dibêjit wextê gelê Iraqê 143 bi nas da. Dibêjit wextê gelê Iraqê deng li ser destûrê da dibêjit qanûnê îdare dewle muwaqet dê îlga bit. Û ev dadgehe jî li dîv madda 44 ê qanûnê îdare dewle muwaqet hatiye damezrandin. Madda 143 îstîsna kirî, madda 53 li gel 58 negotiye li madda 44 ku ku ev dadgehe pêdiviye berdewam bitin. Qesdê min kak Şivan, li virê de çi bû? Bi dax ve. Min gelek carayê gotî, eger desthilata yasadanan, parleman bête siyasîkirin, kutleyên siyasî ne mafê xwe ne beşdarî bikin di nav proseseka siyasî. Eger te desthilata tenfîzî jî heyî, serokwezîran û serokkomarê tabiekê siyayî, bes Bi siyasîkirdina deselata dadwerî yan qezaî bi taybet jî. Baş e, sê postên girîng ku dewletê bi rê ve dibin, êdî ev e postek, ev e postek, ev e postek nema biryareke siyasî ya Dadgeha Federalî. Du post man. Merema wan ew e ku demê dibê de wan posta jî la bidin. Tiştekî wisa di rêkê de heye. Çikî demeke bi taybetî jî yanî ragihandina Iraqê bi taybetî jî ya Şîe mijîlî van bangêşaya ku beriya 2024 hin tiştên wisa dê rû bidin. Bi tekîd pêkhate sune hatiye îstîhdafkirin. Yanî qesdê min çawa min amaje pê kir destpêkê jî de piştî ev teşkîla nû ya Mehkema Îtîhadî Çendîn biryar li dijî Herêma Kurdistanê û pêkhateya Kurd viyan biçûk in, heta ku Herêma Kurdistanê kiyaneke distûrî ye li dîf ev distûrê Iraqê ku îqrar li ser hatiye. Dîtina min pê dixazin pêkhateya Sune jî tehmîş kin emeliya siyasî de. Çikî ji bîr neke kak Şivan. Bi rastî bêjim. Eslan ev dadgehe Yanî tu eger berê xwe bidê ji dadwerê di berêz tê de li ser muhasasa siyasî hatiye dabeşkirin. Çend du dadwerê di berêzê Kurd ku çikê qerara di vî dadgehê eger berê xwe bidê dihî ew qerara bi îcma yan bi koma giştiya ne dadwera nehate derkirin bi zorî ne û pêkhateya şîe tê de zorî ne. Heta qaziyê îhtiyat jî. Min gelek cara amaje pê kir. Yanî tu eger berê xwe bidê qanûnê Mehkema Îtîhadî li gel nîzama daxilî wî ku ew jî qanûn e, jimare yekê 2022 çi çareseriyek li beramber vê mehkemê rawistan ku nebête sebebê têkdana çawabêjî emeliya siyasî ya Iraqê. Û ji bîr jî neke kak Şivan, madda pêncê destûrê dibêjitin çawabêjî gel serçawê hemî deselatan e. Yanî lazim e tê bike meşrûiyet yan rewayetiya her deselatekî li Iraqê heta ev dadgehe jî navê gel diaxivit. Kewate tiştek rast e ev mehkeme bilind e. Li dîf madda 94 hemî qeraret wî batin. Bes wextê tu tê qerara derkey muxalif bi digel îrada giştî ya gelê Iraqê bi dax ve wekî min gotî dûr nîne Iraq berev tunelekê tarîk bibet. Vê rê de qesdê min çi bû kak Şivan? Ew ê girîng e niha ez bi delîve dibînim bo Kurd. Baş e. Wekî min gelek çavpêkeftinê dî jî ragihandinê amaje pê kirî. Kurd çi biket piştî dûrxistina Helbûsî? Bi dîtina min niha ev qanûnê Mehkema Îtîhadî di nav Parlemana Iraqê de her çawa bijî êxistbûne bernameyê karî. Eger kutleyên siyasî yên Herêma Kurdistanê digel kutleyên Sunne baş e, Êk deng bin ku bişên hemwarekî li qanûnê Mehkema Îtîhadî biken ku bi delîveka zêrîn dibînim, ku kutleyên sunî jî deng biden, nîsabê qanûnî temam dibit we nîsabê teswîr jî temam dibit. Bo çêkirdina yaxud rêgirîkirdina berdem vî dadgehê ku biryaran bi vî şêwazê derdiket, kak kak Şivan raporta berêzê we de hat, baş e. Sehkê çend kutleyên siyasî yên şîe piştevanî kirin di vî biryarê de. Boçî heta niha biryarek li dijî kutleyên siyasî yên şîe derneçû. Kewate eger bi mefhûmê muxalif werbigirî, baş e, bi mefhûmê berevajî, ev dadgeha hatiye museyezkirin ji bal em dizanin. Yanî li 2010 kak Şivan wextê kutleya Eyad Elawî kutlet Faîze bû, serkeftî bû, kutla Nûrî Malikî Dewletilqanûn 89 kursiyê na, 91 kursiyê Eyad Elawî bi dest veyna. Bi rêka her vî dadgehê jî ku ewî demê Medhet Mehmûd serokayetî dikir, baş e, şer'iyet ji Eyad Elawî standin ku heqê pêkînana hikûmetê dane Dewletilqanûn Nûrî Malikî. Di esil de Eyad Elawî kutla serkeftî bû. Bi rêka tefsîrkirina madê 76ê destûrê. Bi ca çawa bêjî şaşiyên vî dadgehê li Dawî pirser eger kurtî yani ev e ne birya ev biryarên êkên yên dadgeha federalî lê eger em bêjîm dûrxistina Mihemed Helbûsî yariyeke din ya siyasî ji aliyê Şîe ve tê birêvebirin Iraqê berev kî ve dibe? Dest xweş kak Şivan, gelek caran Herêma Kurdistanê wisa îdia dikir ku ev dadgeh hatiye museyezkirin aliyên siyasî bi dax ve, heta ji bilî Şîe, Sunne jî digotin ne, çunke ev biryare li dijî Herêma Kurdistanê ye û Kurd zêdegavî kiriye li ser destûrê. Niha bi xwe Helbûsî duhî yanî got ez li haleta têrmanînê de bûm wextê min dît min gulê bû ya xwe dîtî mehkema îtîhadî qerarek çunke erîza dawayê lê zilêmî eslen negirêdabû vî babetê ve. Û heta niha jî min bi xwe qerar nedîtiye yanî belav nekiriye mehkema îtîhadî ku tezbîba hewkarê derkirina. Bersiva berêzê te bidem kak Şivan. Cumleten tefsîlen ev dadgeha hatiye siyasî kirin û min berî çend mehakan jî amaje pê kir. Xoşbextane niha derkeft ku dikevne dijayetîkirina pêkhateya Sunneya jî Iraqê. Iraq li ser esasê tewazun û çawa bijî hevsengî û hevbeşî û parvekirina deselatan di nêvbera pêkhateya pêkhateyan hatiye damezrandin emeliyasî. Tu eger te Kurd tehmîş kir, te dûr xist, te mafê destûrî nedaye, te Sunne eger berê xwe bideye lêdwanên duhî Helbûsî amaje pê kir ku Sunne di di rewşeka gelek aloz da bû. Me dît yanî navçeyên wan bi dax ve berdem rêxrawa terorîstî ya DAIŞ şêyan Sunne bêne nav emeliya siyasî. Eslen bê Helbûsî Sunne hatibû parvekirin dûr bû ji emeliya siyasî. Qesdê min li vêrê da çi bû kak Şivan? Kurd hatiye piştguhê xistin, rêka vî dadgehê tête dijayetî kirin, ev rû Sunne jî tê da ket. Eger pêkhateya Şîe divên bi xwe deselata yasadanan kontrol bikin, parlaman kontrol bikin, serokwezîran kontrol bikin, qeda jî kontrol bikin, bila bêjin hin muwatinê hevlatiyên derece du ne, ev dirûşmêt mezin û destûrî û rêka vî mehkemê naçê bit. Yanî dad. Tamam. Berêz Azad Dûskî çavdêrê siyasî. Yanî emeliya siyasî li Iraqê li madda êk dijitin sîstema siyasî li Iraqê federalî ye. Çi mefhûmek bo federalî nema li Iraqê ku ew biryarên rêka vî dadgehê tête der. Ez nizanim eger berê xwe bidene welatê dîka çi mefhûmek bo federalî hêştiye bila bersiv bide. Gelek spas Azad Dûskî çavdêrê siyasî yên ji Silêmaniyê digel me de bûn. Her bijî.